Meclisa Reqa ya Partiya Sûriya Pêşerojê kongra xwe ya siyan li hola mişwara bajêr li dar xist û tê de mecliseke nû 33 endam û serokekî hate hilbijartin. Bi dirûşma Partiya me pêşeroja me ye, rêveberiya me misogeriya me ye, hêzên me serkeftina me ne, Sûriya me dike yek, kongra siyan a Meclisa Reqa ya Partiya Sûriya Pêşerojê hate lidarxistin. Di kongrê de gelek axaftin hatin kirin û rewşa siyasî û êrîşên dewleta Tirk a dagirker hatin nirxandin. Di dawiya kongrê de Îshaq Dendel ji bo serokê meclisê û Fatma El Elî ji bo cigera serokatiya meclisê, Xedîce El Ceref weke berdevka nivîsgeha jina meclisê, Muwefeq Îsmaîl weke berdevkê Meclisa Ciwanan a Meclisê û 29 endamên meclisê hatin hilbijartin.